Malmisanij me di bernama berî wê de me behsa Tevgera Kurdî ya li Diyarbekirê kiribû salên 1900 î û me behsa Kurdistan Ezmî Qewî Cemiyetî kir, me behsa Kurd Te'an we Teraqî Cemiyetî kir, behsa Îttihad Teraqî falan. Em hatin heta 1909 ku Kurd Te'an we Teraqî Cemiyetî tê girtin. Gelo piştî wê li Diyarbekirê ev tevger sekinî, dewam kir, çi bû? Tu karî ji me re biçekî behs bikî. Belê wek me behs kiribû di sala 1909 de me got Kurd Te'an we Teraqî Cemiyetî hatibû girtin. Piştî wê me piçek behsa Komela Hêvî kir li Stenbolê. Me got ku giraniya endamên wê û yanî beşek ji endamên wê û giraniya rêveberên wê me got ji Diyarbekirê bûn. Di derheqê wan de mehkeme hatibû vekirin, xwestin wan em bêjin ceza bidin wan lê berî ku ceza bidin wan şerê cîhan ê yekem derketibû. Piştî ku şer derket gelek kadroyên hêviyê birin eskeriyê em bêjin. Sa wek nav kî bûn ew? Erê ew bo nimûne em bêjin ê ku hema çûne eskeriyê eger birin eskeriyê em behsa wan eger bikin em bêjin Ekrem Cemîl Beg, Qedrî Cemîl Beg ya jî Qedrî Cemîl Paşa, Ekrem Cemîl Paşa, Memduh Selîm, Emîn bi navê Emîn Emîn Bidlîsî hebû û gelek kesên din yanî ji mala him ji mala Cemîl Paşa û him jî ji endamên komeleyê gelek kes birin eskeriyê. Wê demê yanî divê em bizanin ku hîn welatperwerên Kurd di çarçewa Împaratoriya Osmanî ya Dewleta Osmaniya de têkoşîn dida. Yanî ne ne ku tevgerek em bêjin ku bixwaze ji dewletê veqete ya bi serê xwe dewletekê ava bike, heta wê demê negihîştibû wê sewiyeyê ya jî wisa nedifikirîn, di çarçewa Împaratoriya Osmanî de difikirîn. Lê em ê behs bikin paşê hatin hatin guhertin. Ji ber ku şer dest pê kiribû êdî tevgera Kurdî li Diyarbekirê jî meriv dikare bêje sist bûbû ya ya jî sekinî bû. Ji ber ku şer rewşekî yanî yekcar nû bû. Şer Li Kurdistanê em bêjin ji ji hêla îro eger meriv bêje Serhedê aliyê Kurdistanê yê ku dikeve îro navbeyna Îran û Tirkiyê li wan dera di navbeyna leşkerên Osmanî û Rûsa de şer çêbû ew mintiqa yekcar xesarek mezir mezin dîtin. Mesela hin lêkolîn behs dikin ku bo nimûne ez bêjim Li Wanê dibêjin sedî nodê nifûsê Wanê tenê nimûneyek yanî sedî nodê nifûsê nemabû yanî. Yanî wisa bifikire em bêjin di dema şer de sala 1950 de Ermenî tehcîr kirin û hinek dibêjin milyonek hinek dibêjin milyon û nîv qir kirin ya ji tehcîr kirin. Li gor wê demê nifûsek gelek mezin bû. Ev tenê Ermenî. Evan hemû li Kurdistanê bû yani. Herwiha Kurd Yani ev tişt kêm tê zanîn yani hin elbette tê zanîn lê gelek kêm tê zanîn ku di dema şer de Îttihad Terekkî polîtîkakî dabû ber xwe bi plan û program yani ne wisa bi tesadufî bi wisa bi lêkolîn bi hesab bi kitab polîtîkak dabû ber xwe dixwestin ew bikin yani Tirk li ser esasê Tirkbûnê wê civatê wê dewletê bi rê ve bibin. Qerarê xwe dabûn yanî gotibûn ew ê wan hene mesela li ser vê meselê îro arşîv vebûne gelek belge derketine. Digotin wê şaxê Ermenî ji xwe qir kirin û sirgûn kirin. Ê Rûm zêdetir li ewê bûn, li qeraxê derya bûn, em bêjin nêzî derya reş û hêla Egeyê bûn. Digotin vana em ê sirgûnê ewê bikin, sirgûn bikin û ji ciyê wan biguhezin ku hêla deryayê bi wan ji wan re nemîne yanî. Lê Kurd ji ber ku misilman bûn digotin vana em dikarin asîmîle bikin yanî. Ji bo ku asîmîle jî bikar bikin bikin wan bikin hêdî dî bikin Tirk rêkî dabûn ber xwe ku wana bi sedhezaran yanî tehcîr bikin. Vekirî nikaribûn vêya bêjin, şer kirin manî. Wexta leşkerê Rûs ket em bêjin Kurdistanê, wana gotin ji ber ku şer heye em ê cihê we biguhezin. Lê îro belge hene, belgeyên yanî Osmanî hene ku di wê demê de plan û bi plan û program mesela ew wan heye em bêjin dibêje ku Vana em ê surgun bikin, yani ew nabêjin surgun tabii em ê tehcîr bikin. Bo nimûne ji hêla Wanê, ji Mûşê, ji Serhedê, ji Qersê, ji Bazîdê bi sedhezaran Kurd Mûşê bêjin. Wana bi bi detay, bi teferuat dibêjin mesela evana bişînin filan derê li Rojhilatê Anadoluyê, li mintiqa Egeyê, Anadoluya Navîn bo nimûne ya Derya Reş, dibêjin vana wexta hatin wê derê, ji mese ji walî re ji qeymeqam re nivîs nivisandine, dibêje wexta hatin wê derê serekên wan ji wan cihê bikin. Melayên wan, em bêjin serek eşîrên wan, ê ku tesîra wan li ser wan heye, wan cihê bikin yek. A duye vana belav bikin, wexta hûn belav dikin divê 5% nifûsê zêdetir nebe. Mesela wek Kurd birin em bêjin gundekî, Ji nifûsa wê gundê 5% zêdetir Kurd bira neçin wir da ku bihelin yanî. Fitir asîmîle. Erê. Û ev pir girîng e. Ev mesela heta niha pir nedihat zanîn. Dibêjin ev ev muhacîr yani navê wan muhacîr e. Divê ev muhacîr wê êdî venegerin yanî. Yanî wisa Wisa hesab bikin ku li gor wê bicî bikin. Îcar cihê ku Kurd hene vana bicî nekin. Muhacirên Kurd jî hinek hene. Mesela ji ji Balkana filan hin Tirk pardon Tirk min got Kurd. Tirk hatine. Wana jî dibêjin îcar bişînin cihê ku Kurd hene. Cî ewa bi plan û program yanî çêbûye. Û ez bi xwe mesela bi rastî tê bîra min min nivîsek Celadet Bedirxan xwendibû, behs kir digot 600 hezar, 700 hezar Kurd wê çayê hatine tehcîrkirin. Min digot dilê xwe de min digot ev ya mezin dike. Lê piştî ku meriv belgeyên Osmanî dixwîne mesela îro hin lêkolîn derketine yanî dikare mesela belkû zêdetir be jî. Nêzî seyekê nifûsa wê demê ye. Erê wisa ye ji xwe wisa bûye yanî. Û mesela tenê li Diyarbekirê behsa çend sed hezar însan dike ku wek muhacîr Kurd yanî hatine vê wê derê. Dibêjin mesela wir bi cî nekin yanî. Yanî Kurd li Kurdistanê ya li ciyê ku Kurd lê hene bi cî nekin. Eva alîkî de alîke din ji xwe şer tu zanî xesarek mezin ekonomî yek car xera dibe. Ji xwe wê çayê milet feqîr bû, birçî bû. Piştî ku şer tê êdî qir dibin yanî. Hinek ji birçîtî di şertên Tabiatê em bêjin sermayê di wexta koçkirinê de mesela hin nivîskar behs dikin dibên wexta ew muhacirên Kurd koç dibirin yanî bi piyatî diçûn yanî ya bi erebên ewa diçûn piraniya wan gelekên wan di rê de mirine yanî negihîştine cihê sirgûnê ji ber ku serma û em bêjin nexweşî û birçîbûnê û bi wî hawî hatine qirkirin demografiya Kurdistanê yekcar tê guhertin yanî. Îcar ev bi vî hawî tiştê ku tesîra ku kir ew kadroyên Kurda yên ku me berê behs kiribû ê xwendeyên wan ê welatperwerên wan di destpêkê de bi dilxwazî çûn şer. Yani normal wek wetandaşê Osmaniye digotin em ê herin vî dewletê biparêzin. Lê di nav şer de Fêm kirin, dîtin ku em bêjin ew polîtîka eskerên, leşkerên Osmaniya, Îttihad û Terekkî polîtîka kiçika şoven e, dijî Kurda çi difikirin. Ewane bi çavê xwe dîtin, tesîrek gelek mezin em bêjin li wan kir ku Piştî ku şer qediya ji xwe Osman dewleta Osmaniye mexlûb bû, zora wê çû. Malûm e hûn dizanin ew ketin em bêjin Îngiliz û Fransiz ketin hin hin ciya Îtalyan. Osmanî yekcar bêhêz man, bêqewet man. Ji ber ku wisa bû ew xwendeyên Kurd, wetandaşê normal Kurdê ku nezane ew ne lê ê zanayên wan ê ku haya wan ji dinyayê hebû heta hineke vekirî mesela minaqişeyê wan hene bi em bêjin Mewlanzade Rifat û Emîn Elî Beg û ê li Îstanbulê diçin mesela bi wezîr re dipeyivin dibêjin yanî hûn nikarin me biparêzin madem Halê we ji xwe perîşan e, em bi serê xwe bin, hûn ji me çi dixwazin yanî wek Kurd, wek Kurd yanî bo nimûne. Carê ku ji şer vedigeriyan, mesela em bêjin Qedrî Cemîl Paşa hêsîr girtin Îngilîza li Misirê demekî hêsîr ma. Ekrem Cemîl Paşa wana mesela reviyan ji şer yanî ew bûn bela wela bûn. Wexta vedigerin Ew rewşa Osmaniya dibînin û wekî min gava din behs kir, fêm dikin ku ev rêvebirên Osmaniya Îttihad Tereqî çiqas şoven in, dijî Kurdan e û bi vî hawî êdî ê zana wisa difikirin, dibêjin madem ew wê çaxê bi navê prensîbên Wilson hin prensîb derketin ku digotin miletên ku bixwazin dixwazin dikarin Azad bibin hin heqê wan hene wan. Wana jî digot madem Osmanî têk çûne em ê jî li gor prensîbên Wilsonê madem li dinyayê her kes li gor wan her milet li gor wan dijî em ê jî heqê xwe dixwazin. Em li gor prensîbên Wilsonê çima em em jî heqê xwe nexwazin. Wê demê cara em bêjin meriv dikare bêje cara pêşîn Tevgerek nav Kurda de derket ku dixwest ji êdî ji Tirka cihê bibin, ji Osmaniya cihê bibin. Ev di sal 1918 de meriv dikare mesela li Diyarbekirê 1918 de 19 de tevgerek wisa derket. Dîsa pêşengiya vê tevgerê jî çend kesên bi taybetî jimara Cemîl Paşa mesela Ekrem Beg û Qedrî Beg û çend kesên din mesela Çerxîzade Fikrî û Xenîzade Reşad û û hinên din. Wir organîzasyon em bêjin rêxistina Kurd Tealî Cemiyet, Kurdistan Tealî Cemiyetî da da damezrandin sal 1918 de. Ew ya dîsa gava dinê ji min got eynî bi vî hawî bi rastî wexta di vî warî de mesela em bêjin Bîrhatinên ya xatirayên Ekrem Beg min wexta min xwendin behsa wa roja dike, behsa wê wê rewşê dike. Min digot yanî ev ya mezin dike ya xweş dike. Çunkî wisa wisa ku mesela wexta behsa wê rêxistinê dike behsa bi hezaran kesa dike yanî. Mesela ew Ekrem Beg dibêje komela me yanî 500 endamên wê hebûn. Qedrî Beg dibêje digihîşt hezarî yanî. Îcar ew tenê endam. Derveyê wan dibê ê mesela dibê mamoste yekcar hemû bi hev re terefdarê me bûn. Û ji sinifên cihê cihê ê ê xwende ê alim li gor wê demê alimên dînî jî yanî dibê ê navê wan dide min bêjin Xoca Hemdî Efendî ya filan filan kes bi me re bûn. Min wekî min got yanî min bi xwe digot min got gelo ev wana mezin dikin ew xweş dikin yanî ji ber ku ew di nav vî tiştî de bûn ya pêşengiya vî tiştî dikirin. Lê paşê min mesela hin belgeyên tirka xwendin. Yek ji wan gelek girîng e bi navê Xalid paşnavê wî Akman wê demê yanî bînbaşî bû. Wê demê lê ew girîng e ku kurmay bînbaşî ye li Diyarbekirê eynî wê demê. Îcar ewa wî jî wezîfa wî jî ew ji ber ku bi Kemalîstan re têkiliya wî heye wezîfa wî jî vê komela em bêjin Kurdistan Tealî têk bibe. Ji bo wê xebatê dike. Îcar nivîsên wî paşê wek xatirayên wî derketine. Min ew xwendin ew eynî bi hawê ku Ekrem Beg behs dike dibêje tevgera Kurdî gur yani dibê hemû bûbûn Kurdçî. Eynî wisa dibe, divê Diyarbekir bûbû kabeya Kurdî, Kurdçîtiyê yani eynî wisa dibe, divê Diyarbakir Kürtçülerin Kabesiydi. Û dibê ji Diyarbekirê tu xêr nayê, yani welatperwer mana mana welatperweriya Tirkî de dibêje yani dibê dibê dilê wan wek eynî bi Tirkî dibêje Gönülleri, yürekleri Diyarbakır'ın kara taşları gibi karaydı dibe. Yani ji tu tiştek nabe dijî Tirkî tîne filan. Jar hin teferuatên din behs dike ku meriv dibîne ku ew tiştê ku Ekrem Beg Qedrî Beg behs dikin bi rastî wisa bûye. Bo nimûne mesela çend civîn civîna çêdikin. Carekê mesela li li Tekiya Gülşenî ev ev li wir xuya jî dike. Li wir dibêje me civînek çêkir. Yani divê mesela cî nemabû hem li hewşê wê hem li ber wê tekiyeyê bi sedan kes kom dibe û vê va tişta minaqişe dikin. Paşê wexta mesela kongra ew ê çêdibe Kurdistan Tarî Cemiyet Şuba Diyarbekir em tenê behsa wê dikin. Mesela 300 300 kesên ku beş tenê beşdarê kongreyê dibin yanî ê bijarte em bêjin. Û dîsa Ekrem Beg mesela behs dike dibêje li ew ê li ne tenê li merkeza Diyarbekirê. Ez ji bîr nekim bêjim Kurdistan Tealî Cemiyetî destpêkê de li Stenbolê jî ava bûbû. Li Kurdistanê li cihên cihê cihê em bêjin 19 şaxên wê hebûn. Ca ew dibêje derveyî wan şaxa yanî Ekrem Beg dibêje a me a Diyarbekirê dibê li mesela li Sawrê, li Niseybînê, li Dêrikê, li Farqînê navê çend cihên din jî dibêje dibêje li wir Şubeyên me ê di wek ê Diyarbekirê wek hebin yanî. Têkiliyên me bi wan re hebûn, çûn û hatin û li wir mesela konferansa didin. Em bêjin vî tiştê eynî ew kurmay bînbaşî dibêje. Mesela nimûneyek dibêje, dibêje Hacî Extî bavê Tujo yanî dibê çûbû ew kurmay bînbaşî dibêje, dibêje çûbû Farqînê konferans dabû li ser Kurdçîtiyê filan. Ev tişt di 1919 de dibe yanî. Dibê ji ber wî hatibû girtin. Anîbûn hepsa Diyarbekirê û dibê Hemze be, Hemzeyê Muksî xesta wî. Hemzeyê Muksî ji li ewê tê girtin, li Mêrdînê tê girtin. Hin belavokên Kurdistan Tealî Cemiyetê li wir wexta belav dike û ew mesela prensîbên Wilson behs dike dibê madem heqê her miletê heye em jî heqê xwe dixwazin ji ber va tişta digirin. Wî jî tînin Diyarbekirê. Ev bînbaşî behs dike dibêja Anîbûn Diyarbekirê, di hepsê de bûn. Divê ew kurçiyana her roj bi eynî wisa dibe. Divê sînî sînî, tepsî tepsî ji wan re xwarin dibirin û li wir divê paşî îsyan derket û filan. Yanî ew tiştên ku di her du aliya de, di her du çavkanê de tên gotin hev du digirin. Li wir li Diyarbekirê mesela tiştên gelek balkêş dibin. Em bêjin Ekrem Beg û hevalên xwe bi zanîn yanî bi bi wek tirkî dibên bilinçli yanî bi şuûr ew dikin mesela bi şal û şapik digerin. Li Diyarbekirê dibê mesela tabançeyê wî li ber ewê bû. Xençera wî wexta diçû mesela bi walî re dipeyivî ew bi xwe jî dibêje dibêje ez wexta diçûm mesela ez bi mexsûs bi vê hawî diçûm ku min digot bira xelk netirse yani tirsa xelkê bişkê. Diçû bi dibe diçûm bi walî re bi mesela qumandan re dipeyivîm bi kincî xwe şal şapik û devança min li ber min yanî da ku xelk jî tedî jê cesaret bigire. Li li civînên mesela gelek civîna çêdikin li hem li Diyarbekirê hem li derên din û dibêje me Ew cihê ku vekiribûn wek cihê komeleyê dibê me nivîsandibû Kurdistan Cemiyetî û tabelayekî xweşik dibê me dabû çêkirin. Ew xaniyê ku ew kiribûn jî tê de komele vekiribûn jî kiribûn jî ê bi alîkariya ewê xwe bavê xwe Qasim Beg Cemîl Paşa û hin mamên apên wî em bêjin alîkariya madî dikirin rewşa wan ew gelek dewlemend bûn li Diyarbekirê. Mesela cîkî xanîk taybetî divê me ji bo komelê ew kiribû. Veqetandibû em bêjin ya tehsîs kiribû. Her wiha behsa ew ê dike. Mesela dibêje wexta ku diçe mesela ji bavê xwe tiştek dixwaze ji bo komelê bavê wî jî alîkarî dike. Normal tedî heta di dema me de jî bavên me ewên me digotin ji va tişta dûr bisekinin. Bo nimûne rojnamekî derdixin li Diyarbekir bi navê Gazî, Gaziya Kurdî yanî ne ku a Tirkî, Gazî dike meriv ya. Bi wê navê rojnameyek derdixin dibêje Ehmed Cemîl Asena û Hacî Extî û çend kesên ku wisa zana bûn tê de dinivîsandin. Her wiha dibêje me Me çapxanekî me kirîbû ji ji bawer dikim Kildaniya yanî ê Xiristiyana ji wan kirîbûn bi parên Ekrem bavê Ekrem Beg Qasim Beg û apê wî Emer Cemîl Paşa ewana parên wê didin wê çapxaneyê dikirin dibêje me di wê çapxaneyê de tiştê ku ji Stenbolê ji me re dişandin me zêde dikirin em bêjin a jînê ya hin belavok me ewana belav dikirin. Gava dinê min got yani tiştên enteresan çêbûn. Yek ji wan mesela tê bîra min behs dike dibêje Hacî Extî yani bavê tu ji wexta dikeve mehkemê didin mehkemê wir dibêje ez ez Kurd im ez ê Kurdî bipeyivim. Digel ku Tirkî îfade xwe bi Kurdî bide. Erê dibê ez ê Kurdî bipeyivim. Ew qebûl nakin pêşî lê pir bi îsrar ew dike di dawiyê de bi tercüman îfade dide yanî. Ew ew cara pêşîn mesela li ber ku di tarîxa Kurda de tiştek wisa çêbû 1919 de. Cara dudiya jî çêbû tabii. Erê ew yanî ew bû hat bîra min tê bîra meriv ku yanî piştî wî 71 sal mesela derbas bûn wexta ew Wedat Aydin Carek li Enqerê Wedatê rehmetî em bijin paşê şehîd bû, şehîd kirin. Li Enqereyê îfada wî hebû, Welat digot ez ez ê bi kurdî bipeyivin. Qebûl nekirin mehkemeyê ew dikirin, digotin tu tirkî dizanî, digot ez tirkî bizanim lê ez bi zimanê xwe dixwazim bipeyivim. Yanî min xwest bêjim wê demê hin tiştên gelek gelek balkêş ji alî tevgera kurdî de gelek tiştên girîng çêbûn li Diyarbekirê ku mesela min ji bo xwe jî got mimkin e gelek kes Bawer nakim. Piştî ku ew belgeyên tirka jî vî tiştî dibêjin meriv dizane ku rast e. Ev bi vî hawî bi vî hawî meşiya heta demekê dewam kir lê alî din jî. Tu berî ku herim ew mewzê din ew te behsa çapxaneyekê kir. Çand di tarîxa çapxaneyên Kurd de behsa Huznî Mukriyanî dikin ku yekem çapxane ew e. Gelo ev çapxane, çapxana Komela Kurdistan Tealî Cemiyetî be. Yanî bi te kîjan ya pêşî? Belê eva ev ya yanî meriv dikare wisa bêje ku li Kurdistanê çapxane wekî din çapxane çend heb hebûn yanî ne ku tune bûn lê a Kurda em bêjin ev e a pêşîn ev e. A pêşî ev a Kurdistan Tealî Cemiyetî. Ew a ku min behs kir yanî Ekrem Beg û wana em bêjin bi kirrî bûn û ji bo Kurda bi kar dihanin, ji bo vî tiştî bi kar dianîn. Wekî din jî çapxane hebûn, mesela çapxane dewletê em bêjin hebû, resmî. Ew tiştekî din. Yan jî heta mesela hîn zûtir, hîn disa yanî berî gelek berî wê çapxaneyekê ew ê hebû. Bo nimûne ez dibêjim yanî çapxaneyekê ê Suryaniya li Deyr û Zeferan tu zanî nêzî Mêrdînê ye. Wir carkî merivekî wan ê dînî diçe Londonê ji bo tiştekî, wir çapxanekî dikirre tîne wir lê ew ji bo xwe bi kar tînin, ji bo tiştê xwe yê dînî. Lê a Kurda li Kurdistanê em bêjin qe nebe, em dizanin ku ew çapxanekî çapxaneya pêşîn e. A Husên Huznî Mukiryanî li ser wê tişt hatine nivîsîn. Tişt hatine gotin, hinek dibêjin ku wî di dema şer de sala 1914 de çapxaneyekî kiriye lê ew pir ne ne xuya ye. Eger rast be jî dibêjin pêşî birê Helebê yanî ne ku li Kurdistanê. Lê em dizanin ku çapxana wî di 1925 de li Rewanduzê vedibe. Ew 25 em dizanin. Lê eger meriv bêje li Kurdistanê çapxana pêşîn e, ev rast e. Yek ew a duduya min xwest ewî bêjim yanî em ji bîr nekin. Ev alîkî alî Kurda em bêjin. Lê alîkî jî ew mesela Îttihad Tereqî û Kemalîst çawa ew dikin divê em piçek behsa wê jî bikin. Baş e berî wê mesela di wê komelê de ew di wê tişkê dûr de min xwend em bêjin ew Axaftinên wiha bi hewes yê Kurda heye, em ji Osmaniya veqetin, va bûye kangren, divê em bira Kurdistan e, ew. Rast, rast erê ew ew çend civînên wisa gelek mezin em bêjin çêdibin. Di wana yekê de mesela Xoca Xoca Hemdî Efendî dibêje ew jî alimek yanî însan yekî dîn Merivê dînî dînî ye em bêjin rêberek dînî ye. Ew mesela ew tiştê ku te got dibêje dibêje êdî ev dewleta Osmanî bûye kangren bûye. Divê çare kangrenê jî divê meriv jê ke jê jê xelas bibe. Wekî din çare tune yanî xesta wî Kurdistan divê em em ji wan veqetin ya ne wê wê nexweşiya wî bigihîje me jî. Her wiha dîsa ew bînbaşiyê Tirkayê ku min behs kir ew di xatiratê xwe de behs dike dibêje Civîneka tebî ew ê wan hene, merivê wan em bêjin ajanê wan ew ê hene, wan xeber agahdarî daye dibê rojkê civîn ew ê li li komeleyê Kurdistan Tealî Cemiyetê de Ekrem Beg dibêje, Ekrem Beg dibêje dibêje burada Tirkî dibêje dibê burada Türklerin ve Türklük Osmanlık yoktur burası Kürdistandır dibê çi karê wan wana li vir e. Min li vir Osmanî û Tirkîtî tune, Osmanîtî û Tirkîtî tune, vira Kurdistan e. Heta hinek dibêjin ev Tirkana ji xwe ew bûne ew çekmekê wan yanî meriv ji wan bigire tiştê wisa dibêjin. Vê em bêjin va tişta polîs ya jî merivê wan ê ku di nav xelkê de digînin digînin derheqê Ekrem Beg de dawe vedikin. Lê min gava din ez ji wê bîr nekim bîr nekim dîsa bêjim yanî. Di vê navê de min behs kiribû ku Ziya Gökalp di sala 1909 de gihîştibû yan ne ku gihîştibû bûbû yek ji endamê Komîta Merkezî ya Îttihad Terakî ji heft kesa yek bû yanî. Piştî wî ew bi awakî teorîk yan teorîsyenê wan bû di mesela Turancîtiyê de, Turanîzmê de teoriyek ava kir û Sala 1910 ê. Daha de çû ewê, çû Selanikê. Merkeza Îttihad û Terakkî wê çaxê li Selanikê bû. Diçe wir bi cî dibe, ji ber komîta merkezî li wir e. Wir ew tiştê ku berê gotibûn yekcar eksê wê êdî. Mesela peznê ew ê dide, bi navên cihê cihê navên mustear dinivîsîne. Behsê mesela dibê xwîna tirka xwînek pak e, nejadê tirka yani Türk ırkı, em ne wek ê ê miletên din hêdî hêdî ber bi ew wek dibêjin regezperestî, nijadperestî û şovenîzm û Her wiha dîsa ji bîr nekim ew tiştê ku gava din min behs kir ev mesela tehcîr û asîmîlasyonê ew ê wê çêdike yanî teoriyên wê çê Ziyega bi xwe wê wê plan û programê de. Di ewê de yanî heta mesela ew ji ber ku paşê dibe mamosteyê sosyolojî filan li Tirkiyê li dema Osmaniye mesela sosyolojî wexta li unîversîteyê vedike wir ders dide xebatên wî sosyolojîk jî hene Tu zanî mesela Kurd aşiretleri hakkında sosyolojik tetkikler kitêbek wî wisa paşê wek kitêb derket. Mesela ew jî ew jî yek ji wezîrên Kemalîsta Riza Nûr heye. Ew jî yekî şovenekî pir ew e nijadperest e. Ew dibêje min jê re got lêkolînek wisa çêke da ku em vana em kurda çawa bihelînin yanî. Yanî li ser siparîşa wê wî em bêjin ew ev lêkolîn çêkiriye. Ji ber ku kurda baş nas dike, zimanê kurdî em bêjin baş dizane berê li ser xebitiye. Ev ev xebata wî ji ber wî tiştî ye yanî. Îcar di mesela ewê de di mesela Asîmîlasyonê de mesela tiştek dîsa enteresan heye ku ew wek însanek zana em bêjin ew dike dibêje divê lêkolîn bê kirin. Yanî bê ku lêkolîn çêbe bê ku em nas bikin ev asîmîlasyon ya em bêjin Tirkî Tirkkirina ew ê ne ne mimkun e yanî. Loma Îttihad Terekkî Terekkî mesela Çend ewa çêdike, çend beşa çêdike. Beşek mesela li ser ewê dixebite, li ser ji alî dînî ve, li ser Bektaşiya, li ser Elewiya. Hin li ser mesela Kurda û ê dina, li ser wan xebatên ewê dikin ku mesela cihê wan tespît dikin, gund bi gund, bajar bi bajar, nifûsa wan, xerîteyên wan yanî heta. Ziya Gökalp di vî tiştî de yanî îdeologê wan em ji teorîsyenê wan ê herî herî pêş herî pêş de ê pê yek ji wan ê herî di sefa pêşîn de meriv dikare bêje. Îcar tiştek din ê girîng dîsa di dema şer de me behs kir ya me got Ermenî hatin kuştin qetil kirin. Di vê tiştî de li Diyarbekirê wexta Di sala 1950 de Ermenî tên tehcîrkirin, qetilkirin. Wê demê li Diyarbekirê walî Diyarbekirê Reşîd, Mehmed Reşîd yekî walî Reşîd Beg e. Ev walî jî yekî dîsa nîjadperest e û ji bo ku ew Ermeniya em bêjin kuştina wan û tehcîrkirina wan ew kekî milîs çêdike. Grûbekî milîs çêdike. Di wê grûbê de jî merivên Îttihad Terakkî em bêjin. Wan jî dike mesela yüzbaşî mesela ew ê Tarancı ez ne xelet bim belku bavê Cahit Sıtkı Tarancı be. Mesela wana çend heba dike yüzbaşî netîce bi organîze yanî. Ermenî kuştina wan û tehcîrkirina wan bi organîze çêdibe, bi awakî organîze çêdibe. Ew her wiha min berê belku ji bîr kir ez bêjim, dema ku di sala 1895 de li Diyarbekirê me got Ermenî hatin kuştin, di wê demê de jî Ew xalê Ziya Gökalp Arif û hin hin ewên eşraf ji eşrafên Diyarbekirê di wî tiştî de rola wan hebû. Mesela Arif Beg ji ber wî tiştî sirgûnê Mûsilê kiribûn wê demê. Di qira mezin em bêjin di sala 1915 de qir û tehcîra qir û tehcîra wan de dîsa Ew Îttihad Terakkî berpirsyarê wan, em bêjin dorûbera Ziya Gökalp, Arif û malbata Pirinçîzadeyan wana rolekî wan ê mezin hebû û tabî di viya de menfeeta wan jî hebû, dest danîbûn mesela hinek malên wan, em bêjin malê wan û tiştê wan. Ev ya girîng e ji ber çi girîng e wexta ku hin Kurd em bêjin Kurdperwerî dikirin vana jî pişta xwe dan dewletê bi dewletê re bi Îtihad Terekkî re em bêjin bi teşkîlatê mexsûsayê re kar dikirin da ku ev menfeeta wan ew em bêjin talana ku ji Ermeniya ew kiribûn ji destê wan neçe. Ji xwe dema ku şer em bêjin di dawiya şer de wexta zora Împaratoriya Osmanî çû Ew hin gelek kes ji ewê hatin mehkemekirin ji tehcîr û qetlîama Ermeniya. Ji Diyarbekirê jî mesela Ziya Gökalp, Süleyman Nazîf, ev Feyzî Pirinçîzade û kurê xalê ewî Ziya Gökalp û çend kesên din hatin ew kirin. Ewana mesela surgun kirin, surgunê Maltayê kirin. Car Ewana piştî ku ji surgunê vegeriyan û dorûbera wan Merivê Îttihad Tereqî ewana ê malbata Pirinçîzade ewana hemû bûn Kemalîst. Hemû bûn Kemalîst ji ber ku rêyek din ji wan re nemabû pişta xwe dan Kemalîsta. Heta ne tenê li Diyarbekirê li bajarên din jî ev tiştekî gelek enteresan e hin lêkolînera balê kişandiye ser vî tiştî. Ew em bêjin kesên ya malbatên ku beşdarî qira Ermeniya bûne ya tehcîra wan bûne ya dest danîne ser malê wan, gelek ji wan wexta tevgera Kemalîsta dest pê dike piştgiriya wê dikin. Yanî ew çunkî menfeeta wan di wî tiştî de heye. Li Diyarbekir jî ev tişt heye. Yanî ev ev jî yek faktor faktorekî gelek girîng e ku Bi dewletê re dixebitin, pişta xwe didin dewletê û bi wê wesîleyê jî dijî Kurda kar dikin. Îcar di netîceyê de Eger dîsa vegerin ser Kurdistan Tealî Cemiyetî bêjin piştê re ez dixwazim wê wext jî ber bi dawiyê tê. Netîce ez dixwazim wê bêjim yanî wexta ku tevgera Kurdî me got li Diyarbekirê pêş dikeve û xurt dibe alîkî de jî ew tevgera Kemalîsta dest pê dike. Sala 1919 de piştî ku Mustafa Kemal diçe Erzurumê paşê li Sêwasê ew jî organîze dibin û ew Îttihad Terekkî Mervê Wanê kevn jî piştgiriya vê tevgerê dikin. Car li Diyarbekirê jî Mustafa Kemal bi xwe pir li ser disekine. Berê jî ew di dema şer de li Diyarbekirê demek maye. Ew eşrafên Diyarbekirê, kesên navdarên Diyarbekirê nas dike. Têkiliya wî meselan bi malbata Cemîl Paşazadeyan re û ê dina re heye. Loma wê çaxê ew bi wasita em bêjin esk zabitên ku li Diyarbekirê ne mudaxale dike ku ev ev komela Kurda bê girtin. Û bi wasta zabita wek ew min got kurmayê Xalid û ê merivê wan ê din yek ji bo wê dixebitin yek jî piştî ku mesela eger ez xelet nebim çarê Hezîran 1919 de di netîceyê de gelek em bêjin dek û dolava ew dikin netîceyê de ew Kurdistan Tealî Cemiyetî tê girtin yanî. Wê digirin. Wê digirin û bi awakî pêşî têkilî bi wan re datînin ê kurdpereweran re dixwazin bi nermî, bi bi xweşî wan ew bikin, bikişên bikişînin aliyê xwe. Piştî ku nikarin, dinêrin nabe, îcar bi zorê ew dikin. Mesela dîsa ew bînbaşî behs dike, divê me me rojkî Me top birin ser bedena Diyarbekirê û berê Topa da mala Cemîl Paşa berê topa da mala Cemîl Paşa. Roja din xelk ê ê navdar ê eşrafên Diyarbekirê tirsiyan hatin gotin hûn çi dikin em bi dewletê re ne em ne bi wan re ew nekin. Divê me çavê wan tirsand yanî. Yani Tirkî dibêjin ya sopa havuç polîtîkası yanî Alîkî de nermî, alîkî de şîdet. Wexta ê ku bi nermî bikaribin bikişînin, bi nermî nebe bi şîdet. Bi vî hawî ew Kurdistan Tealî Cemiyetî hat girtin û bi wê jî nesekinî. Mesela Mustafa Kemal mudaxele dike dibêje komeleyên me deynin yani. Ew êdî Kurdistan Tealî Cemiyetî tê girtin, komeleyên xwe datînin bi riya zabit û bi riya em bêjin berpirsyarên îdarî. Ekrem Beg wisa dibe ku mecbûr dimîne mesela. Çîroka wî dirêj e, wexta me ne misaîd e. Mecbûr dimîne ji Diyarbekirê derdikeve, Diyarbekirê terk dike çimkî dixwazin wî bigirin. Mecbûr dibe ji wir diçe. Îcar. Dema ku Ekrem Beg mesela bêjin ji Diyarbekir derve eynî wextê te nameyeke Mistefa Kemal heye bo mala Cemîl Paşa. Silava li Ekrem Beg dike û li. Herê yanî min gotiye yanî alîkî de ji ji zabitên xwe em bêjin ê dewletê dixwaze dibêje mudaxale bikin wan bigirin filan bêvan lê alîkî de jî mesela wek te got yanî ji Qasim Beg re bavê Ekrem Beg re namekî dişîne dibêje Ji Ekrem Beg re ji wa ê ê kesên ku bi Kurd Talîs Cemiyetî re kar dikin divê silavê min ji wan re bêje û hûn jî piştgiriya ew komeleya ew ê bikin a me bikin. Yanî rûyê xwe xweş nîşan dide lê di binî de tiştê gelek girîngê ku dixwaze bike dixwaze Kurd bê rêxistin bimînin yanî çunke ew baş dizanin dizanin ku em bêjin wexta civatek Bê rêxistin bibe îdarekirina wê hêsan e. Loma divê hema hûn çi dikin vê Kurdistan Tealî Cemiyetî bigirin û heta gotinek wî heye divê yanî ev ruhê kurdîtiyê divê bê bê ji holê bê rakirin. Çunkî ji xwe di rastî de jî wisa ye wexta komelek bê rêxistin bibe bi serê xwe kesekî nikare tiştekî bike. Kesekî eger muxalîf be jî ya digirin ya mesela ditirsînin. Tevgera Kurdî bi vî hawî yanî piştî ku ew komele tê girtin Ekrem Beg wir terk dike heta ew bînbaşî behs dike dibêje eynî wisa dibêje dibê wisa bû ku yanî Diyarbekira ku berê bi vî hawî behs kir digo kabeya Kurdîtiyê dibê wisa bû ku di demek kurt de êdî navê Kurda Meriv nedikaribû li Diyarbekirê bi kar bîne ji ber ku terorîze kirin. Heta Ekrem Beg diçe Stenbolê wir piştî demekê ew vedibe. Di nav Kurdistan Tealî Cemiyetiya Stenbolê du beş em bêjin du bendî çêdibe, du beş dibin. Beşek ji wan ew çêdike bi navê Kurd Teşkilatê Îçtimaiye Cemiyetî ê ku bi serbixwebûna Kurda re ne wê dixwazin. Ekrem Beg jî yek ji wan e. Wê demê mesela dîsa ew ew rêxistin Ekrem Begî dişîne Diyarbekirê. Tê Diyarbekirê çend meh dimîne, dawî de kurdek axayekî kurda îxanet dike, wî digire teslîmî hikûmetê wê eskerê hikûmetê dike. Wî dibin Anqerê dixin hepsê. Dîsa em bêjin careke din ew jî eynî di wê demê de Hacî Extî bavê Tujo dixwaze here ew hevalên xwe dipeyvin dixwazin yekî bişînin ba Şêx Mihemedê Barzancî. Ew jî diçe. Diçe lê wî Îngilîz wî digirin li Musulê nahêlin ku biçe. Di netîceyê de Tevgera Kurdî ya li Diyarbekirê bi vî hawî meriv dikare bêje zora wê diçe, mexlûb dibe yanî. Lê tiştek gelek girîng heye ku Meriv divê ji bîr neke her çiqas wê demê em bêjin bi ser neketibe jî ew xebata ku wa wa roja de çêbûye şopek gelek mezin hiştiye mesela ez wexta difikirim berê min bi xwe nedizanî mesela em bêjin li Diyarbekirê çima tevgera Kurdê xurt e? Mesela li bajarên Kurdistanên din wek Diyarbekirê ninin. Yani Diyarbekir cihek taybetî heye çi ye? Sebeb yek ji wan elbet sebebên din jî hene. Lê yek ji wan ew e ku wê demê ev xebat li wir çêbûye. Yani bi hezaran însan mobîlîze bûye. Bi qenata min yanî wê xebatê şopek xwe hiştiye û tevgera Kurdî ya ku îro li Diyarbekirê xurt e rayên wê digihîjin wê demê me re dikare bêje. Em ê heta bernameyek din kamê mêzekin em ê kîjan rûpelê vekin ji tarî û dîroka kurdî. Heta bernameyek din bimînin di xweşî de.